Pêncemîn pêşbirka wênekêşan, çîrok û helbestan a Şehîd Denîz Firat. Pêncemîn pêşbirka wênekêşan, çîrok û helbestan a Şehîd Denîz Firat ji aliyê Yekîtiya Xwendevanên Azad YXA'yê ve ji bo bîranîna şehîdên Cenga Rojava tê lidarxistin. Pêşbirka îsal di pêncê Gulana 2020 de dest pê kir. Kesên dixwazin beşdarî pêşbirkê bibin divê heta yekê Tîrmeha 2020 berhemên xwe bişînin navnîşanên hatîn diyarkirin. Merasîma pêncemîn xelatên wêjeyê yên Şehîd Denîz Firat wê di heştê Tebaxa 2020 de di wargeha penaberan a Şehîd Rûstem Cûdî pêk were. Beşên beşdarbûnê, wênekêşan, çîrok û helbest. Zimanê tevlîbûnê, zimanê Kurdî bi zaravayên Kurmancî, Zazakî û Soranî, zimanê Erebî û zimanê Tirkî ye. Beşa wênekêş, di beşa wênekêşanê de mijar bi awayeke serbest dikare were destgirtin. Mercên pêşbirkê, divê berhem ji beriya pêşbirkê li tu cihî nehatibin weşandin. Beşdar dikarin di beşa helbestan de herî zêde bi du helbestan, di beşa çîrokan de bi çîrokekê û di beşa wênekêş de herî zêde bi du berheman beşdar bibin. Beşdar divê berhemên xwe tevî kurtejiyana xwe herî dereng heta yekê Tîrmeha 2020 bi rêya e-mailê bigihînin destê me. Her kesê bixwaze di her beşê wêjeyî û wênekêş de dikare beşdarbûna xwe ji pêşbirkê re pêk bîne. Navnîşan, Hewlêr, Wargeha Şehîd Rûstem Cûdî a Mexmûr, Tevgera Ciwanên Mexmûr.